îro hevalê me nasir em kêrek ayîne bes ji moral û çoşawî ji me serpiya dêre bes em xaxa kêrek ayîne em ji moralê wî ne dirênin ji derdorê xwe dirênin em ji wî ne moral vedidin bes îro ji Kurdistanê bigre hemû delan nêzîkî 10,000 hevalê me vê grevê denin daxwaziya me gelê new serî de ji ciwan e hemberî vê çalakî dengbilindî gereçebibe bêdengî tê asteke wisa ji ew merhele hatî ji hevalê me bi roj roj ji dihelin hemberî wêne gelê em dengê xwe hêla zêde bilind bikin bêdengiya me ji rewşa wan hevalê me ber qeteriyê diçe sebawê bangaviya me ji zefê wê ciwanan e ji Kurdistanê bigire ji hemû tewayê dunyayê dengîkî gere were çêkîne ji çalakiyê me wê derî bi moral û çoş em bike ji hevalê xwe heta nîvawî nefesa me dawî em ji berene em ê berdewam bikin.